Xwedê qeweta hewe bide. Ser û çav neyêşin. Anûke ez bême gel te ez ê wisa bizivirim. Bereket be Xwedê qeweta te bide dayê. Silometiyê de ser çavê min ser serê min hî ser çavê min hon. Xêrê Xwedê hon. Ser û çav neyêşin tu her hebî. Navê te bi xêr? Qazê. Ser çavan dayika Qazê. Hûn helkî ji zozanan e. Pazê hewe pazekî çawa ne, zozanê te hewe zozanê çawa ne, hinekê ji me re veke. Baş in elhamdulillah. Wallah eziyet zehmet wê zehf e belê xweşî wê jî baş e. Êdî hîç çawa ne. Em nihelkî ji zozanan e, hûn çend mehan mînin li va zozanan, zozanê te hewe zozanê çawa nin. Em du mehan mînin. Zozanê me jî xweş in. Wala erziyê me jî xweş in belê vê car zehmet wê zehmet. Gel heye eziyeta wê. Hûn çend rê tên heta hûn xwe digihîne zozana? Saetekê em tên. Em saetekê rê tên. Hûn saet çendê têne vê derê heta saet çendê dimînin? Dema ku bêrê xilas dibît hûn bi hev re çi dikin? Em saet heştan tên heftan diçin. Heştê şeveqê em tên. Heftê êvarê em diçin. Hûn çend dane bi bêrê dikin, çend dane pazı didoşin? Em du danan pazı didoşin. Em dên her rabin bêrê tê rabin. Çin nivêja xwe bikin, nanê xwe bixwin, cewir dê aynen bên dene bêrê. Tu pazê xwe tenê didoşî yan? Wallah ez yê du malan doşim eve. Eve yek eve yek. Di her duka neke yê yek. Ne em vê dikeme ey belê yê xwe ayrî dikem. Em Tu çi şîrê xwe çêdikî? Çi û çi jê çêdibe? Em penîrê jê çêdikin, em rûnê jê çêdikin, mosta jê çêdikin hema her çêçî çêçî çêçî. Ca em dibêjine şîrê, em şîrê jê çêdikin. Hema Çêdikin difirûşin hindek. Herê û herê. Bila pazê te neşite sere. Em hinekê çine cem dayikê dî jî. Em spasiya te dikin. Serê min bê, ser çavê min bê. Xwedê silametiyê de te we cî xêrê Xwedê bê. Navê te bi xêr? Navê min Şerbet. Ser çavan dayika Şerbet, em dixwazin hinekê tu jî behsê xwe bikî, behsê bêrîtiyê bikî, behsê zozana bikî, behsê jiyana xwe bikî. Dê jiyana me baş e, em pê derbas dikin. Xweş e yanî em hîro bîne. Bila yê dijî heme bên şibî me hîro bin, hîro 15 dûş e. Bila bêne. Bila heme jî bêne gundan. Gund terkine çûne. Heyfa gundan nîne vajin kan terkine çûne. Ve çawa heyf nîne? Wala hezar heyf. Zozanan. Heyfa me li me ketan hêlane çûne şehran de rûniştine xwarê. Bû çi rûniştine xwarê? Tu tenê havîna tê havîn û zivistana tu li vê derê? Havîn zivistan jî yanî dêre ne pazê me heye heywanê me heye. Em can çine wanê jî. Mala me wanê ye jî kî em çine wanê jî em dêre jî kî heywanê xwe xwe dan dike. Hindek ji me mîne lê hindek ji me çine wanê. Dê Xweda silametiya we bide. Be bêra li zozana xweş e yan bêra nava gund e? Xwedê bêra gundan xweş e, gundê xweş e. Lê zozan gelek tûz in, em mehv ew du roj bîn em mehv bîn ber bo gerê ber tûzê. Belê dîsa zozan baş in, zozan bo bi heywanê baş e. Mesela gund kel e, heywanê xwe em niha nikarin berne gundê de. Û zûzanan heywanê me lê ye ya şamîş dibit. Em niha bibene gunda germ e dê hemû mirar bit, hemû bimiritin. Niha rehetiya pazê hewe jiya we muhîmtir e bo we? Ê willa benê muhîmtir nîne belê dîsanê ne gelero me pê wê ye mesela em pê wê. Eve du heywanê me heste mesela jê biçin bû me gelek e. Erê walla. Em jî pê wê îdare dikin. Tu pazê çend mala didoşî? Xwedê ez pazê sê malan duşim. Ez bêriya sê malan im. Erê Xwedê. Ez çilek e. Ez dibim tu yê zîrekî be hindê pazê sê. Nagirê wanê bên. Ez jî kêm me me bêrî bû xwe be ez kulek. Ez bêjim bila mile gele bid bê te gunde do. Elema pazê sê çar malan duşim ew jî nayên. Bêjim bila pazê we hebî tu ji vê derê xilas nabin belku vegeriyan hatin. Erê erê walla. Jiyana me hema roja gundan bor kir heta niha ez vê ya Şamê dan. Min e neçûm Wanê ne mesela nerûniştim. Miletê çû heft salan mesela barkên gund de Wanê de rehet nûşi belê ez gundan gerim heywanê xwe xwe dan. Min bire gundan bire cihan heta gundê me rê wê ve hebî em hane gundê xwe. Êdî Gund nebe bêhna te li çi dera nayê? Xwedê bêhna min êdî gundan tê te. Ez çime zivistanê çime Wanê ê mecbûr em dekê dî nemîşî bin be. Erê ez çime Wanê zivistanê piçekê. Ew dibim carî tê me vek gunda berdewam bi te bihorê dî bêhna min got nê noyt. Dema ku tu çî tu bêriya van dera dikî? Erê Xwedê bêriya van deran dikem. Erê Xwedê gele bêriya van deran dikem. Baş e dayê bila pazê te jî neşte serê dawiyê de gotinê te hebin em hildin. Hema canê we sax be Xwedê silametiyê de te we hîn her hebin her bijîn em hemî jî Em hemû jî Kurd in. Erê bi Xwedê. Her hebî em jî spasiya te dikin qewet be. Hûn çend tang rûniştine? Êma bi hewe çiya xwe fireh kin, hewe ji xwe xwe fireh nekiriye. Jê me tang e, pezê me bûş e. Vaniye hemiya ber hewe ve çawa cihê we tang e? Cihê me tang e. Ê. Navê te bi xêr. Navê me Emîne. Ser çavan dayika Emîne hinekê tu jî behsa xwe bike ka çîroka te ye çawa ye. Çîroka me çawa ne hem sal min de vê ezabê dan, vê îzayê dan in. Em fazla dûşe em gundan dimînin, em fazla xweyî dikin, em dewan xweyî dikin, em îşê malê dikin. Ey wala. Ku tu te bêrê nav pazê zozana xweş e yan nava gund şol û malê şol û berê nava gund e? Xweş e. Wala nav gund malê xweş e. Be dayik hemû dibêne ku em çine bêrê bêhna me dertê. Me derkê welê bêytê îza. Zehmet e îşê wî. Em çend rojî em şixul in em îş dikin. Îşê me zehf e kes tunîne îş ke mal do. Her tunê me. Şolê malê jî yê bêrê ji hemûyê tu tenê dikî? Kiçke tenê ew jî şû ket min pêl de westa. Mamiç eşe mamiç ka kare ma. Ka fazla min hemû çû. Çend fazê te çû seri? Çend fazê te çû? Du du mehê çû. Ey wala. Du mehê çû. Şima mehê me hemû berdene ser te dibîne? Ve? Wala hemiyê min hate ve hemine şê min hate zaft dikin. Min hate jî har e. Mama haya. Ev sta sta sta. Ew kîso bîn ew kîso. Ey wala. Ey. Na na ser kewî neyda dûte. Ey wala. Ey wala. Tamam tu gelek heftê xema pazê xwe dawiyê de çi gotinê te hene? Ser çavan Xwedê silametiyê de. Dayika Eyşê merheba. Ser çavan hate xêrê Xwedê hate. Hûn çawa ne hûn baş in? Em baş in em spasiya we dikin hima hûn baş bin bêbela bin. Ji te razî be. Xwedê ji te jî razî be. Berî me destê min têşe îşê min zehf e pazê min jî bûş e. Hena jê me îş ke. Tu pazê xwe tenê didoşî? Ez pazê xwe tenê didoşim. Pazê min jî yê min e yê tiyê min e. Ez molo me hêj ez tiyê xwe navêk danim. Bêriya malbatê hemûyê tî. Erê. Bi ev jî alîkariya te dikin? Sala bêyî me. Ev ceraba te ya ewil e? Ha. Ê tu zanî pazê wisa carekê de te çawa hîn bûyî? Min zîwe dûtiye belê hema îsala ez gavê ez çûme Wanê ez çûme şehra ez çûme daweta min dawet kir min sêyan digotin êdî destê min derket çû. Te li daweta stranê digotin? Webe heta tu bo me stranekê nebêje em naçin. Ê tamam. Em ê govendekê girê din, em ê bi we bêjin ser şovan bê, ser seran bê, Xwedê ji silametiyê de de, Xwedê destê we ve jî bînin. Gelek seba be. Min gote dayikê min got dema ku paz diqede hûn çi dikin guh ma em çi nakin negote em strana dibêjin û dileyîzin. Wala em strana jî bêjin, em ser nayînê jî bêjin, em ser zavan jî bêjin, bîkan jî bêjin. Qet we nego guh ma min nivêjê xwe dikin tiştek dî nego. Ser çavan bê. Xêrê xwe. Ser û çav neyşên gelek sax bî qewet be ji te re jî. Ez hinekê wisa bêm dayê. Bila aha aha cihê hewe cihê hewê fireh e. Mehela jêrê ca cihê way tang e hewe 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 çi ci bo wan nehêlaye. Ey qutê me ci bo nehêla. Ser çavê me hate. Ser û çav neyşên gelek sax bî navê te bi xêr. Navê min Nihariye. Ser çavan dayika Niharî tu ji hinekê behsa xwe û tu jî çîroka xwe bêje em te nas bikin. Demê te ça derbas dibîtin zozanê te hewe hinekî bo me behsa zozana jî bike. Çi dayikê. Behsê vê zozanê nekir. Tûze xebûre me çi behsê wê ke. Me çi behsê wê ke. Te got zozanê feraşîne cê cem me behsê wê ke. Ha tu yê bîne welleh em pê tûzê de xeniqî em tujî çavê me de xwe li biya çûne gund. Ên heber bêrê toz radibe ema zozanê tewet xweş nekê miyê feraşînê ne. Çi nebî hema ew xwe li ew boge heme peyîn te de nav çavê me. Evro xweş e. Eyro xweş e. Çok şükür şansê we lê de. Erê welleh. Be ev zozanê tewe tenê hene an zozanê tewê cuda jî hene? Nexêr ma be tenê. Çi dibêne va zozana? Ne taku. Belê. Zozanê kê û kê ne taku? Ava yê liya ye milê şaxê ve. Şaxê jî liya ne. Em şaxê liya ne. Hûn ji milê şaxê têne vê derê? Nexêr em milê şêvreşê têne lê. Ev zozanê şîvreşê ne? Qete ge şêvreşê qete jî şaxê. Sînora wê ku der e? Sînora wê çi ye? Mesela niha gele çadirên cuda cuda hene mirov dizane ji cihê cuda cuda hatine. Ê hûn dibêne yê herêmên cuda cuda ne jî ew mil şax be ev ev mil şîvreş be sînor ku der e ji kîrê vediqete kî ji mil şax e û kî ji mil şîvreş e. Ovê. Ov ov. Ovê û deştê de çit. Deştê de av heye ew sînora we ye. Belê. Hûn derbas wê derê dibin, ew derbas vê derê dibin. Em derbas dibin, em çine malê yê di tên, çayê di jî vedixwin, diyanê di jî digihên, kiçika jî dene yê di, xizmaniya jî gelê di dike. Ay ma min e. Hala min hate çû. Xwedê min bêre hewe da nav hevdu. Bigire. Ne berde. Ay Xwedê. Be kesekî ku pazı bidoşe, da ku ew paz jî zararê nebîne, da ku xweştirê jî bê dotin, hewceye çawa nêzîkî guhana bibe, pazı bibe? Çawa? Mesela tu niha pazı didoşî ya, tu bêrîvanî. Bêrîvanî çawa tê te kirin? Hewce mirov li ser çi bisekine da tazetirê bidoşe, da ku guhanên pazî jî neyêşin filan. Welleh hewa tu rehet dûşe, me hê rehesiz neke, me jî te rehesiz neke, tu we rehetê te dûtin, we xweş e. Ê me xwe tilavên ê ku du sal e dibin çine serî bêrê nasekinin, ecêbe aciz dibin. Ew rehesiz bite, ew an şîrê wê çi nîne. Ya taze îsal zoe dûşin wê çendê dane. A ya pîr deyna ke feqet ker bîye. Eh ya yaşlî deyna ke. Ya ya ciwan xwe tilavêje tilavêje heta destê şivan yê bêyî ve reve. Ew nû dielime ji ber wê e. Belê taze diemilîtin. Hêkê ev ev tiştekî çi dayika bo min negotibû. Na. Min jî digot hindek bo çi hinde xwe tilavêjin nasekinin. Ew niwelema. Ê baş e da gotinê xwe yê dawiyê bêje em ê biçine Mîkrofona xwe dirêj dayika cem bikin. Tu yê dibîne mî pazê xwe dûşim. Ez bê ya du bolonim ya xwe ya birê xwe dûşim. Ji bo min neşê bête bêrê. Dayika min seqet e nivînê dane bo wê ye. Ez jî wê çendê de pazê dayika xwe dûşim. Yê xwe jî dûşim. Baş e dayê. Qewet beşte ra ez ê biçime ji xwe li cem te me ez ê mîkrofona xwe ci dirêj te bikem tenê. Ez li vêrê bi cih bûyim bo xwe bi zorê ev cihê peyda kire. Lê dayika min tu çawa nî? Xwedê ji te razî bê tu ser çavên bê xêrê Xwedê lêrê heta lêre. Hûn çawa ne em bêrî ne. Têne nav paze têne zozana. Zozanê me xweş e. Keyfa me zehf pê tê. Xwedê keyfa me wesa vê zozanê tê. Êdî wey dî em ben şîrkê xwe ben çi rot ke kene penî dane wê derê paskê xwe dûşin. Pazê sê çav bizinê me momê me hene ez bû dûşim. Xweza zozanê me vene. Pazê hewe heme mih in. Bizin hene ma? Bizin hene, mih hene. Erê Xwedê. Dê ka navê xwe ji me re parve bike. Navê min Xezêm e. Dayika Xezêm. Navê Xezêmê gelek xweş e. Çi dayika dibê tê navê min Xezêm e keyfa min gelê jê re tê. Serçavê min bê xêrê Xwedê. Yola navê ev e. Serê çavê te ser gula bin. Ji te razî bê tu ser çavê min bê xêrê Xwedê. Tu xwişka kê ye? Xwişka Emîn e. Emîn kîjan e? Evî henê. Haval e. Hoca. Mela. Xwişka mela me. Ser çavan. Wala mela gele ji me re bû alîkar. Ser çavan bên xêrê Xwedê. Mela sehar de bû me strana jî dibêje. Mela bû strana dibêje. Piş qemerê hema mela qêr dike tê çawa qemera hate girtin heta dîsa em vedkin mela strana dibêje. Xêrê Xwedê. Êdî. Ez gotineke te hebîtin tiştekî tu dixwazî parve bike hebe min ji te bigirim. Hema xweşiya canê Rebî silametiyê de te ve Xwedê destê we ve bînî hûn ser çavon bên xêrê Xwedê. Em spasiya te dikin. Ji te razî bî ser çavê. Tu her hebe. Ez ê çime serê bêrê û ez ê bêriya qedînim. Ez ê hinekê çime paşê çime der şivan jî. Xavnax. Şîrê xav dibe. Piştre em ê bixwin. Hûn bêra xwe biqedînin. Ê tamam. Dê Xwedê qewetê. Ser çavê min bîn. Xêrê Xwedê lêrê heta lêre. Cihê te fireh e jî. Ser çavan hate xêrê Xwedê ji silametiyê de te we. Xwedê ji te razî be em spasiya te dikin. Navê te bi xêr? Navê min Sosin e. Ser çavan dayika Sosin. Dema ku hûn bêrê de wisa rêz dibin, hûn cihê gor çi diyar dikin? Serê bêrê çawa gihiştiye te? Ser bêrê pazê min piçeke lema. Yê pazê û boş çî te binê bêrê? Belê, yê pazê min gelek ev çine binê bêrê, ev pazê min piçeke hatime serê bêrê. Belê. Çima yê pazê we gelek çî te binê bêrê? Çimkî paz xweş têtin zora şivanan derdikevit lêre. Me pazê bûş lêre bitin bêyo pazê bûş neşê lê pazê doşîtin. Çimkî zefa şivana jê li bilû hemiyê bigirîtin. Lêre hemo mesela tê bê şivan pazê xwe digirî doşît. Yê min piçek e yê min li bilû şivan digirî dide destê min. Cihê te rehet e rehet e jî fireh e jî to jî nayê te te. Bas pêl te jî nakit. Cihê min zeh xweş. Baş e, Xwedê silametiya te bide. Tu fazê çend mala doşî? Ez fazê xwe tenê doşim. Tu bêrîvaniya çi kesê nakî? Nexêr. An kes nayên te gel te? Ne ez nexweş im, birûsela min heye neşê fazê kesê doşim. Xwedê silametiya te bide îşallah. Hinekê tu jî ji me re behsê xwe bike, ev çend sal e tu bêrîvan î. Sankî nav hemû dayikên bêrîvan de herî ciwan tu yî. Erê Xwedê ez im. Hema ez jî kê zû ez hema qîştanî xwe hetan he ez bihirî me. Ez bêyî mala bavê xwe jî bîm ez hatime mala xezî xwe jî me bihirî. Em çend salan çûne Mêrsînê me setê me gûçke em çûne lêrê. Piştî hinga de em hatin dîsa ez eynebî me bihirî. Erê êdî ez jî hema spasiya we dixwazim. Dê silametî de te we Xwedê Ew rêya hîn pê çil Rebbil Alemînê mezin bîte ser rê. Bi tîmê girtiyan jî bêne berdan, bi tîmê yê dû jî kê bêne nêzîk înşallah. Çizimekê jî kê kevte ve îşe. Em spasiya te dikin. Ji bo duayê te, ji bo hîviyê te jî em spasiya te dikin. Tu her hebî. Xwedê ji te razî bî, ji ser çavên bêxêrê Xwedê. Ka hûn çawa ne, hûn baş in? Em baş in, em spasiya te dikin. Tu çawa yî, tu baş î? Walla baş e, elhemdulillah. Em halê xwe razî ne. Her razî bin, em dixwazin ewlikê navê te hîn bibin, navê te bi xêr. Eladîn. Herê herê mamê Eladîn. Nihe te paz gele nehêla te hemi da bêrê. Ev paza ji hemi ser ustiyê te ye. Zehmeta herî mezin e dibim ya ser milê te. Roje du danan bin milê min da tê diborît. Û bêyî caran gazinan min dikin guhê min jî li bêyiya nîne. Nizanî. Xwedê jê razî be qeder inemê nadenê. Û wey dî çi ew me çî ne zozanê me xweş in keyfa me yêrinde ye. Û gelek guhê xwe jî dene me. Tu xelkê vê derê tu li ber pazê an tu ji cihek dê hatî? Xelkê gundê liya Govan heye. Ez Govanî me. Ev çend sal e tu şivanetiya vi pazê ya vi gundê dikî? Ev vi gundî sala sal me. Tu jê razî? Ez jê razî me. Bêrî qedrî te digirin? Keyf keyfan min e, bêyî zaf baş in. Bêyî me zaf baş in. Malxalên min in, xezûrên min in. Xezûrên min jî vi gundiye, xalên min jî vi gundine. Herê, herê. Nihê ber Xwedê tu pazina de bêrê hemû bêriyê disekinî neşên bilivin. Na wala neşên. Ez nedeme bêrê kes neşê şol ket. Serokê vê derê ez dibêm tu yî. Serokê vê birê ez im. Axayê birê Arya yê paza ez im. Yê paza tu yî. Belê. Cihê te jî jê hemiya xweştir e ha. Ez ku bikim gerek ez jî şolê xwe bikim. Ê ve wala ew e. Saleke bi careke tu vê hûnê vê carê zehmetiya min kêş. Goyî te bî hin qere goyê xwe nedî. Tu her hebî. Baş e tu ser çavan bê xêrê Xwedê Xwedê silametiyê te te hewe hûn her hebin. Mala te ava em jî spasiya te dikin. Dawiyê de gotinê te hebin em ê hildin mecbûr ji ber ku nihe bêrîvan hemû li benda te ne. Nebin jî em ê xatira te. Tiştek çîna Xwedê silametiyê te te hewe hûn ser çavan bên. Ser û çav neyşin. Ser û çavê te ser gula bin Xwedê qeweta te bide. Ser çavî ser çavê min. Wî merheba Xwedê qewetê. Ser razî bî ser çawan bê xêrê Xwedê. Xwedê xêra mezin ket. Xêrimdar bî her hebî navê te bi xêr. Navê min Hecî. Ser çavan a pê Hecî em hatin me qesta hewe kir ya zozanê te hewe kir ya bêra we kir. Em dixwazin hûn jî jiyana xwe derheqî zozanê di xwe de hin tişta ji me re parve bikin. Xweş in zozanê me yanî dibêjin zozanê me xweş in. Em havînan qismê du mehan tê dibin ev zozanê. Bêrîvan têne bêrî em tînin tê piştî hinga de em diya derdikevin em çine gund. Piştî hinga de û êdî jiyana me wiha sade baz bû. Yanî heyata me jî ev e başqa bir türlü heyata me ser bi pazı geçmiş bidin. Yanî başqa işçiyê me tu bêjin hebin çi nî zarok ya dirîn zata terê de dîtin zan çawan in. Zozan jî ev e başqa. Daxwaza me êdî serketin em dixwazin ji bona we. Nihe tu li ber pazı dimînî tu şivan yan tu bêriya re tê û diçî? Şofêr im. Ez bêrîvana berm tînim. Tu rojê çend car tê û diçî? Ez rojê carekê têm çim. Şeveqê saet heftan ez heşt nîvan heşta ez gundê derdikevim. Saet nehan neh nîvan ciwarî em têne liye. Bi dem 15 neborî du saetan arayê resî me nîvro heye şivan çine îstirhetê em jî pazê ben û xwe berav dikin tîne teyra tîne dana bêra danêvarî teyra saet bite gora heftan heft nîvan wan ciwara em teyra sar bin çine gund. Dema ku hûn têne vê derê hûn alîkariya şivanê jî dikin? Tabî em harikariya şivan dikin yeka zemanê ji van tinê bîtin em pazit birin. Em mesela îro me paz nebire îşê me hebî em min avadî rojê îşê çine be em pazit birin. Harikariya şivanan dikin. Mesela dera wan çê dikin, a wan çê dikin îşte xebata zozanan e. Dema ku hûn pazit birin hûn wisa bi dorê dibirin an hemî bi hev re dibirin mal mal? Herkes yê xwe dibirin. Mesela bêjin îro ez baqî hatine biro em yê xwe dibirin. Em yê xwe dibirin yê ew jî tê mesela heta giyapçekê kêmseyî ken ew jî tê bên yê xwe bibirin. Pazbirîn kîj mehê de dest pê dike? Hema vê mehê dest pê diketin. Gele hin şivan dibêjin gele hîn niha bên hîn hiriya wê nebehî ji bûya giya. Gega dibehî nayê te birînî. Roja bat bêtin mesela zêde rizgar çêbe qet tu neşê bibirî. A rojê wisa normal e. Rojê wisa tu tişê dibirî wê tu neşê bibirî. Piştî ku hewe paz bir hûn çil hiriya wê dikin? Xwedê hiriya wê salan qitelî bû wan salan hemî mîte wan deran. Biçin tavna çopan hendek dene xêr xwe dene xeyr xwe dana mesela hendek têra xwe re dibe hendek jî mîne wan cih de wiha sa mîne cih de kes berê xwe nade dî. Yanî min zayid bît diçe. Zayid bî çin yanî dersiz biya hirî. Zamanekî zaf deyîl bû. Zamanekî di bîra min têt bavê me digotin me koronê xwe pê hiriyê wan dikir. Hiriyeka bêyîvana çawan dîtiban dizîban kibana cihekê de bûna gora zostanê weya bûna weyîsi. Îcar niha ê hemî mîde cih de kes xwe berê xwe jî nade dî. Rast e hemi zeîf bît rastî jî em çine kîş bêrê wisa ew hirî hemi ser hevdu kom bûye û kes jî lê xweyî dernakeve lê yên esas ser de lê xweyî derkevin jî hûn in. Eger ku hûn bizivirîn bikine tiştek ew dê bibe tiştek an jî bigihîje cihekî. İşte ez ti xeber mesela wisa hû zeman e ew elyaf derkene êdî kes xwe re nagîtin hêjî ber çît qula mişke. Hemi mîte wan daran bûşine çîtin yanî. Kerbî te ji elyafê vedibin ber hindê. Xwedê. Be hûn ajokar hûn erebê ji bo bêrekê an jî hûn bêriyekê bêriyên bêrekê tinê diben û tînin an yên gele ciha jî diben û tînin. Em yê vê bêlgê tinê ye. Vê bêlgê mesela ev bêlge nihe ev bêlge hene aydê min in du bêrî baqî diben ew bariya jûrê. Îdî ev her du bêrî aydê min in. Ez ben tînim. Hem du bêriyê du bêran di erebekê de cih dibin? Belê. 15 kişi in li bin. 15 kişî ne ew jî tê de cih bi rehet yanî tên çin yanî. Rast e her bêriyek ji herî kêm pazî du mala doşe. Xwedê hindek wan e hindek ancayê xwe doşe hindekî hema qaraşix doşin îşte. Eyna wê. Be tu nizanî. Mêr çima pazı nadoşin jin pazı doşin? Çima edetê vi mileyî wisa ye? Edetê me nîne îşte was. Edetê me zanin bêr şivan serê pazı digirîtin Bêrîvan bêyî doşê gêrî qalan gunde xebatê dike, giya dirê. An hev vê şûan vê anê de çi kes neşêtin bêle îşekê bi dergê ve biçit. Heke yeke extiyar îş pê nebidin, bişte avdaniyekê, bişte tiştekê wê dî hemû tişte giya dirînî. Hemû tişte paletî. Tu jê re hati te dî zat rehma Xwedê her cihekê palete hebî ew hebî. Bîçer derkene ji bi zamanekî ne dastê tirpanê bîçer derkene te dî hefteyekî giya xilas kirin. Aynen wasan e. Herê û herê. Ê baş em te gelê ji negirin. Dawiyê de gotinê te hebin em bikirin. Teşekkür dikim. Rehme mîrî we xêr hatin xêr û sirama ser çavan. Ser û çav neyşin, ser û çavê te ser gula bin, em sipasiya te dikin. Teşekkür dikim rehme mîrî we gela sax bin. Ser çavan qewet be.